Dem baş xwendekarên hêja û delal, mamosta Lorîn Goreyî, mamosta felsefe a Medahî a Narifê deh em dibên mêwanê xwe berdewam bikin, em giyan wana sinc û nerxên sincê. Wana me li ser sinc û nirxên sincê yê, em giş zanin bê sinc, em bêjin wek wate, wek peyv, bê çi tê wateyê. Nerîna me gişa li ser sincê heye, em sinc ber ku em bêjin bi me re yê û bi rojane bi me re derbas dibe û di civakê derbas dibe û cem her kesî peyde jî dibe. Vê dekê sinc em nas bikin bê ew rêbazên ku civak xwe dispêrê wana rêbazê wê em bêjin rêk e, sinc çi ye ew rêk e nû civak xwe dispêrê de da bigihêje em bêjin ew nêzîkatiyên û têkiliya di nava mirov de ew têkiliya di nava mirov de nêzîkatiyê di nava mirov de ne sinc em bêjin bi mirov re ye bi rêk û pêk dike. Ew nêzîkatî û têkiliyê di nava mirov de bi rêk û pêk dike û em bêjin ew têkiliya navbera em bêjin navbera xwezayê û civakê jî bi rêk û pêk dike. Çilo têkiliya mirov bi xwezayê re ew jî dide bi rêk û pêk dike. Em bêjin bi rêgezin berdewam dike bi rêkê dixwaze berdewam bike ji bo çi em bêjin tişt em bêjin ew mirovî hanê çi zirarê jî nede xwezayê rêk heye em bêjin ew rê jî riya sinc e bêj têkiliyê pêr bike heya wê dikaribe mirov karibe ya kesek karibe têkiliyê bi xwezaya xwe re jî bike. Dema ku têkilî bi mirov jî tê kirin Li vê dekê ke dema têkiliya mirov bi mirov jî ev jî em karin bêjin bi riya sinc tê çawa têkiliyê mirov bi mirov re bike. Sinc em bêjin em bêjin ji demeke heta demekê jî sinc wek xwe namîne ji ber ku tê guhertin û ji em bêjin ji civak heya civakekê jî tê guhertin û cuda cuda tê diyarkirin dibe. Tevgerek li civakê de yan cem hinek kesan di civaka kesan de bê meşandin û baş be lê li eynî wê tevgerê em bêjin di civakeke di de ew tevger şaş be û wê tevgerê napejirîne ji ber ku ne baş dibîne. Li vê yekê em nas bikin bê bi giştî sinc çi ye? Sinc em bêjin ew rêgez in, ew nêzîkatiyên ku mirov kar tîne çi cem kesan be, çi cem cem kesekê be, cem civakê be, cem xwezayê be yan bêjin cem komekê be ev na sinc em jê dibêjin rêkê pêk tîne, em bêjin zagona pêk tîne dimeşîne heya ku zirarê nede derdora xwe û nede kesên din. Vê yekê em bêjin rêgezên sincên carnan hinek ji wan a, em bêjin ji girîngiya xwe a berê winda bûne. Gelek rêgezê me sincî hatine windakirin lê gelek ji wan jî bûne zagon, em bêjin yan jî bûne pîvanên di civakê de. Dema em bêjin sinc ne em ser sincê dipeyivin, li vê dekê em çi bi kar tînin hemû tiştên baş. Dema ku civak li ser sincê bê avakirin ew civak ne pêwîstiya wê bi zagona tune. Ji ber ku dema ku bû zagon ev biryarek li şer tê li ser biryarê em bêjin bimeşîne. Civaka ku bê sinc be ew civak winda ye, dibe desthilatdar, dibe em bêjin zagon, bêjin bê meşandin heya wa biryara, em bêjin wa zagona pêk bînin. Lê dema ku em bêjin di civakê de sinc hebe, bingeha wê li ser sincê hatibe avakirin, ev civak em bêjin xwezayî tê pêşketin, bi xwezaya xwe re pêş dikeve û ti dererê em bêjin ti zirarê jî nade derdora xwe ji ber ku Ji bingeha wê li ser sinc hatiye avakirin. Em sinc nas bikin bi giştî bê sinc hemû tiştê baş e, hemû tiştê baş ku di nava xwe de dihewîne sinc jê re tê gotin. Ji ber ku em bêjin kesayetek ku yekî ser sinc bi me got bê avakirin ew kesayet pir bi nirx e, nirxê wê bilind in, em bêjin hêza wê heye, em bêjin hemû tişt li cem wê ne bi aliyê sincî bi kar tîne ne bi aliyê zagona tê bikaranîn. Li vê dekê em ana nas bikin, me nas kir li ser sincê bê sinc çi ye, li çawa tê bikaranî. Li vê dekê ana em bên ser nirxên sincê. Hin nirxên sincê cem me hene, destpêkê em nas bikin bê qencî çawa ye. Yek ji xalê wê na qencî. Qencî ev jî tiştek ji tiştekî em bêjin ji pêkanîna armancên mirov e. Dema ku ez bêjim qencî ew jî tiştekî ku di rêka qenc. Tu bi kar tîne, tişkî baş tu bi kar tîne, tu ermanca wî kesayetî bi cî tîne, ermanca mirov tu bi cî tîne û sûdê jî di derdora xwe. Dema ez bêjim tiştekî baş e, vê dekê em mînak bidin çi tiştê baş got tu bike, dema ku alîkarî ji hevalek te re bê xwestin yan alîkarî ji cîranek te bê xwestin, ev alîkariya wî mirovî tu bike, Tiştekî baş tu dike. Tu armanca wî kesayetî bi cî tîne û tu sûdê jî dê, sûdê dê derdora wî na. Em bêjin dema mînakek din bêjin, em bêjin wek rastî. Dema ku tu rastiyê bi kar bîne, tu dûrî derewa dikeve, ew kesayet jî her tişt cem wî na bi armanc e. Em bêjin armanca wî bi cî tîne û sûdê jî dê derdora xwe. Xala me yê duwa dadmendî. Xala me di dua dadmendî em bêjin em bêjin tê çi watê? Dadmendî tê wateya wekheviya di navbera mirovan de pêk tîne. Em bêjin ew wekhevî dema ku di navbera mirovan pêk tîne, dema me got jî waneya çû jî derbas bû bi me re. Me got wekhevî dema ku pêk tê mafê her kesî dide. Mafê her kesî tê diyarkirin, mafê wan ji tê naskirin ji bilî ji cem wan e. Dema ku ez bêdadmendî li vê dekê wekhevî. Wekhevî ku di navbera her mirovî de bê çêkirin, her kes mafê xwe nas dike, çi nas dike ku çi mafê wî û nas dike mafê hevalê wî jî ê beramberî wî jî çi ku mafê xwe jî bistîne û mafê kesê beramberî xwe jî bidê. Em bêjin kesê ku Dadmendiyê pêk bîne, rêgezan dide mafên kesên derdora xwe û zilmê jî, em bêjin zilmê jî qet napejîrîne û nade kesik de. Dema ku dadmendî di kesayetekî de hat naskirin, heqê xwe bistîne, bi muqabil vê dekê beramberî xwe jî zilmê te'dê li beramberî xwe neke, ji ber ku zane ku ev heqê wî ye û ev jî heqê hevalê wî ye ya heqên cîranê wî ya heqê Kesê beramberî we kî kes li beramberî wî hebe, kesê ku dadmendiyê bimeşîne, bêjê wilo bê meşandin. Heqê xwe jî bistîne û ji heqê hevalê xwe jî bidê min. Xala me siyan biçin dilpakî. Dilpakî em ana nas bikin bê çi ye. Dilpakî em bêjin ew tiştekî ku di Tevger, tevgerên mirovên ên durist her tiştekî baş di kesayetekî de tiştekî rast nîşan dide. Dema ez bêjim ez bêjim ew kesayetek em bêjim tevgera wî baş e, em bêjin peyvî wî baş in, em bêjin Her tiştî wîna gojê tê derdikeve em bêjin baş e. Her wiha ew em bêjin rêk dide çi em bêjin astek herî bilind e a sincê. Dema ku ez bêjim filan kes dilpak e yani dilî pak e vê dekê ez têm her tiştê gojê derdikeve bi aliyê qencî pêk tîne. Çi aliyê nabe em bêjin çi em bêjin wek me got tevgera wî be, têkiliyayî bi derdora wî re be, tiştê ne baş nava xwe de napejirîne, her tiştê qenc derdixe holê û derdora xwe. Li vê dekê ana pirsek me heye, em bê kengî mirov bextwarî em bêjin kengî mirov bextwarî bibe yan jî bide. Vê dekê bextwarî em nas bikin bi bextwarî ew û dilpakî. Ne, têkiliya di navbera wa de em bêjin bi gelek caran em bêjin hatiye dîtin ku cêderên berî ana de bi gelek caran hatiye ku di navbera bextwariyê û dilpakiyê de weke du têgînan têkiliya hatine nirxandin. Yani dilpakî jî û bextwarî jî Her du gelek em bêjin navbera wan de hatine nirxandin, her du peyv hatine nirxandin ji ber ku çi em bêjin ji ber wê mirov çiqas dilpak be ewqas jî azad e. Em bêjin çiqa mirov dilpak be ewqasî mirov azad e. Bextwarî xwedî pîvan. Dibe kesayetekî bextwarî, xwedî pîvan û em bêjin dilaram. Dilaram jî em bêjin kesik em bêjin çi tiştê nebaş derdora xwe napejirîne. Em bêjin çi tiştê neqenc tevgera wî di, di peyvî wî di, di tiştê ku ji mirov ji wî kesayî derdikeve. Napejirîne. Ji ber vê yekê gelek hatine nirxandin navbera dilpakî û bextwariyê de. Her du em bêjin çiqas mirov dilpak be ewqas jî mirov azad e û bextwarî xwedî pîvan e û. Û dil aram e. Li vê dekê em bên xala me ya çara dilsozî. Em nas bikin bê dilsozî tê çi wateyê? Dilsozî em bêjin çi ye? Em bêjin ew e nirxekî giranbuha ye. Dilsozî tiştekî gelekî giranbuha ye. Berî mirov dide ew dema mirovek dilsozî pê heye berî dide çi? Dide durustê. Dide dihêle ku hemû peyvî wî em bêjin dihêle ku rastiyê bipejirîne. Rastiyê bipejirîne û qencî bi qenciyeke mezin pêk bîne. Vê dekê mînak em bêjin dema ku mirovek qencî bi mirovkî din bike yekî dilsoz be wê qenciya yî lê vegerîne bi qencîk meztir. Yani ew qenciya ku lê vegerîne bi qencîk meztir lê vegerîne ji ber ku yek kesayetek dilsoz e. Em bêjin dilsozî xwe pêk bîne û dilsozî û maf wafvedar yani em bêjin ew kesê wefadar yani kesê kesayetekî herî baş pêk bîne. Em bêjin kesê dilsoz be ew kes yani em bêjin kêm in. Ji ber ku dema ku mirovek qenciyê pê bike qencîk meztir lê divegerîne û bi kesayetek ku dilsozî li cem wî hebe em bêjin berê wî na û dixwaze berê derdora xwe hevalê derdora xwe gişî bide rastiyê. Yani nerastî û tiştê ne baş ye qet di nava xwe de nahewîne. Li vê dekê em bên xala me a pênca wijdan. Xala me pênca wijdan dibê çi? Dibê hêzek e. Ew wijdan dibê hêzek e weke dadmendiyekê di nava xwe de ye. Di nava kê? Ew di nava mirov de. Em bêjin wijdan nayê dîtin. Nexuyayî ber çava. Nayê xwe nexuyayî ber çava ji ber ku hêzek e ew hêz jî weke dadmendiyekê de di nava mirov de tê xuyakirin. Ew ew dema ku ew wijdan em bêjin di nava kesayetekî de hebe qet nikare neqenciyê bike yan jî zilmê li derdora xwe bike. Vê dekê em mînakê bînin em bêjin dema ku kesî wijdan di nava xwe de yani kesî bi xwedî wijdan be dema ku em bêjin zilmê yan te'dê bi mebest li kesê derdora xwe bike yan kesayetekî taybet bike wijdanê wî na ew dengê di nava wî na de wî dide çi wî na dihêle biêşe. Êşek di nava wî çê dibe bi filan kes em bêjin wek bêjin civakî dibêjin bi demîrî nahemilîne. Ne dibê demîrî nahemlî ev gelekî bi me re tê derbaskirin ji aliyê civakî de dibê kesayê ev filan kes demîrî nahemlî ev demîrê hat çi ye wijdan e. Wijdanî nahemle ku zilmê li kesê derdora xwe bike yan zilmê bi mebest li derdora xwe bike em bêjin wek mînak em bînin dema got cîran te'del cîrankî xwe bike. Kesê wijdan cemê hebe nikare. Dengek heye ew wek dengekî di nava wîna de peyda dibe ew dengê hanê ke in wek kesayetek di nava wî de pêr diştexile dibêje qet qîma min nayê. Li vê dekê em bêjin ev dengê hanê dihêle ku rê em bêjin rêyekê bide pêşiya mirov û wî ji hemû tiştê rêk baş bide pêşiya mirov û ji hemû tiştê ne baş Wîna çi dike? Wî dûr dixe. Ji ber ku em dibînin ku wijdan li cem wîna peyde dibe û wijdan gelekî jî em bêjin bi bi nirx e û bi nirxekî herî bilind e. Kesayetekî kesa kesê xwedî wijdan her di her tim û çi demê derbas be çi civakê derbas be nikare zilmê yan jî te'dê li kesê beramberî xwe bike yan hevalê xwe bike yan jî civaka xwe bike yan jî xwezaya xwe bike. Heya xwezayê jî nikare te'dê lê bike. Li vê dekê nirxên sincî li cem e bi dawî dibin. Vê dekê pênc cem e hene, pênc qat in, qencî, dadmendî, dilpakî, dilsozî û wijdan. Li vê dekê ana em bên li ser nerînên feylesûfa li ser sincê. Vê dekê nermê feylesûfa li ser sincê ji ber ku sinc mijareke herî girîng e, bandora wê li ser her kesî heye û di her demê de heye û çi peyvecoya ku heye sinc tê de bê avakirin. Li vê dekê gelek feylesûfê me li ser sincê sekinîne û bûye mijareke sereke li cem wan e. Li vê dekê em mîna hinek feylesûfa me ji wir diyar bikin, em bêjin wek Zerdeşt. Konfuçyus, Buda, Suqrat û her wekî dê gelek feylesûfê me hene li ser sincê sekinîn. Ana me destpêkê li ser nerîna hinek feylesûfa bidin. Ne bi temametî ser wan em ê ser mijara sincê bisekinin, lê nerînê hinek feylesûfa em ê ser bidin. Destpêkê nerîna Zeredeşt. Li vê dekê nerîna Zerdeşt dibê çi? Dibê li ser sincê dibê wiha dibêje, Peyvek wî hebû, em bêjin hevokek wî hebû gelekî girîng bû, ji xwe kiribû bingeh û em bêjin li ser wê hevoka xwe dimeşiya Zerdeşt digo rast bihezire, xweş biaxive û paş pêk bîne. Li vê dekê nerînayê em zelal bikin dema ku divê rast bihezire, dema ku fikrê em bêjin hizrê mirov rast be û li ser riya rast bê meşandin em bêjin wek bê tilqaîyen yanî çi peyvî wî jî xweş tên. Dema ku esasê mirovekî rast be, ew esas rast be, ew mirov jî hêdî hêdî pêşketinên ku pêr çêdibin, tiştê baş pêr derdikevin, encamên baş di dest. Ew jî dibêje divê rast bihezire, dema ku hizrê te baş be, aliyê xerabî tê tune be, peyvê te jî xweş in û pêkanînê karê ku pêk tîne, çi karê ku ji destê te derkeve, ew kar jî gelekî qenc e. Li vê dekê em bêjin li gorî feylesûf li ser sincê sekinîne, di jiyanê de dibê çi her tişt dibejirîne. Weke bê çi her tişt di jiyanê de tê naskirin, ji vê dekê weke bêjin dualîzma li cem Zeredeşt heye, divê her tişt dema ku bê naskirin peyvek dijî wî heye. Mînak em bînin dema başî. Dema ku başî civakê de hebû û xirabî tune be, tu wateya başiyê nas nake. Dema ku tu xirabiyê nas neke, tu başiyê jî nas nake. Dibêje her peyvek di civakê de dibêje çi? Dibêje dijî wê hebe. Xerabî, başî, xerabî. Dema ku xerabî çêdibe tê wateya başiyê xwe şik nas bike. Wateya başiyê tê naskirin û başî wek wate tu çawa dizanî ku xerabî heye her dizanî ku başî heye. Em bêjin peyvek di ron bêjin ronahî. Neymin ku dinya ronahî wa tarîtî tune ba. Tê girîngiya ronahiyê zanîba, ew girîngiya ronahiyê te nas nedikir û nedihat diyarkirin. Tarîtî hebû, dema ku bû şev dibû tarî, em bêjin em bêjin ew ronahî bêjin bû xwedî nirxkî biha, giran. Tamam, li vê dekê dibê her tişt li civakê didê naskirin, her tişt jiyanê didê naskirin dijberî xwe. Dema ku başî, xerabî, başî hebe û xerabî tune be tewata başiyê nas nedikir. Tamam. Li vê dekê Zeredeşt wiha diyar dike, Zeredeşt tekez dike ku divê mirov ne başî û xerabiyê nikare. Ev dibêje Timametî dibêje mirov nikare dibê çi? Dibê ji ber ku ew ji dijî xwezaya mirov in. Hew dijî xwezaya mirov in. Gerek hemû karê mirov ji bo çi? Berjewendiyên mirovahiyê bin. Yanî ne li gorî berjewendiyê min bin. Ez hemû civa hemû tişta ez civakê bikim ne li gorî berjewendiyê kesayetekî. Na, divê hemû tiştê ku li civakê dibêje bên kirin li gorî berjewendiyên mirovahiyê. Yanî temametî. Ez tiştekî bînim bêje ew sûdê bide civaka min temametî ez neh bi pê çî pêk bînim. Ne sûdê bide kesayetek tenê û zererê bide temamî civakê çê nabe. Divê her tiştê ku civakê re baş be bêje ez wîna pêk bînim. Li vê yekê wek bêjin nerîna Zerdeşt bi kurtasî me diyar kir ana Konfoşyos me diyar bikin. Feylesûfê me di dua Konfoşyos. Li vê dekê Konfûçyos dibê çi dibê ser sincê jî ew jî em bêjin li ser sincê wek Zeredeşt û Bûda li ser mijarê sincî gelekî sekiniye. Dixwest çi Pirsgirêkê civakê û sazûmaniya ramyarî jî li gel Konfûçyos pir girîng e. Digo her mijarê em bêjin ser sincî û pirsgirêkên civakê jî Konfûçyos pir girîng didît li gel xwe û dixwest em bêjin wek bêjin çareseriyekê ji wan bibîne ji ber ku em bêjin em bêjin sinc tiştekî gelekî bi nirx bû li cemê û tiştekî gelekî bi qedir û qîmet jî cem hebû. Vê dekê sazûmaniya civakî û ramyarî ya xirabûyî di çawa yanî carekê din bê avakirin. Çawa carek din bê avakirin. Bê li gorî nerîna Konfuçyus divê heger birêveberî were rastkirin dê ew jî dê sazî jî sererast bibe. Dema ku birêveberî bine, dema dê ku birêveberî bê. sererastkirin, dema ku birêveberiyê bê meşandin wê sazî jî rast bibe. Temam, dibê eger sazî rast bûn dewlet jî dê rast bibe. Ne, ev têkilî na çiqa xweş in hevdu girêdayî ne. Dibê dema ku sazî jî bê rastkirin dewlet jî wê rast bibe û rêjeya ji gel re bibe. Em bêjin ew rêjeya hanê wê bê xidmeta gel bibe. Bi vê dekê me got, me got dema ku birêveberî bê meşandin yan jî rêveberî rast bê meşandin li vê dekê wê sazî jî rast bê meşandin. Dema ku sazî rast hat meşandin li vê dekê dewlet jî cem e rast tê meşandin û li bin xizmeta gel jî dikeve. Li vê dekê dibê lewma wî pêwîstî bi çi birêveberiyê kiriye. Dibê rêveberî tiştekî pir girîng e û bêje li ser bê meşandin birêveberiyê didît. Digot her tişt bêje di rêveberiyê nerîna wî de digot her tişt bêje rêveberiyê bê dîtin. Bêje birêveberî bê meşandin heya saziyê me rast bin, dema ku sazî rast bin wê dewlet jî rast be û bikeve bin rêjeya gel de. Li vê dekeyê me got Konfûsyus di jiyana xwe de girîngî da du tiştan. Du tiştê girîng gelekî li cem Konfûsyus hebûn, digot dostanî û dadmendî. Ev her du xalî na li cem wî gelekî girîng didîtin, ji ber ku di gotina wî de xuya dike bê tiştê ku tu naxwaze bi te bê kirin, yanî tiştek bi te tu naxwazî wî tiştî bike, bi kesek di jî nek. Yani tiştê ku tu naxwazî bike bi kesek di wî tiştî jî nek. Ev nerîna ev na gotina Konfuçyus bi gelekî navdar bû û bi wêna jî gelekî Konfuçyus navdar bû û bêjin wek bêjin navîna hat belavkirin digo kesê ku tiştekî tu naxwazî tu bike û bi te bê kirin bi kesê beramberî xwe jî wî tiştî nek. Digo li gorî nerîna wî mirov qenc Ne tenê gotinê qenc dibêje, mirov qenc dema dibêje pêk tîne û tiştên ku nakare bike nabêje. Tema yanî mirov ne tiştekî ku qenc be bê filan kes qenc e. Na ne bi gotinê qenc. Dema got gotinê qenc bike û em bêjin karê got pê ra be bêje qenc be jî û tiştê got nexwaz bike kesê dijî ne Çit nikar bê yanî ser xwe tu qebûl nake li kesê beramberî xwe jî em bêjin ferd nek yanî li vê dekê yanî her tişt ne bi ziman e ne bi tiştê qencî dibêje ne erkê got pê ra be em bêjin girîngiya wê di erkê wê de jî dema got tu tişkî bêje qencî karê te jî bêje qenc be û tiştê got nexwaze bike bi kesê beramberî xwe jî wê tiştî nek ji ber got tu qebûl nake ê ê beramberî te jî wî tiştî napejirîne. Li vê dekê li feylesûfê me ê siya dibê çi? Dê cem me navî Abdallah Ocalan. Li vê dekê em ê ana nerîna yê ser sincê jî bibînin bê çawa dibêje. Dibê berê sincê mirov nikare bide be civak bê sincî. Yani ema ku civak bê sinc hebe. Dikare wê civakê ava bike, ew civak qet nayê avakirin ji ber ku ne jî dikare were birêvebirin jî dema ku sinc di civakê de koka wê civakê tune be rêveberina wê civakê jî bê kirin rêveberin jî ji ber ku nayê kirin her yek ji alîkê de ku dema ku tiştekî bikişîne ew tişt wê parçe parçe bibe û wê winda bibe wê bela bibe em bêjin nagihê tu ermancê tu mebestê. Nabe ku mirov di civakê bêsinc be, bihezire. Civaka bêsinc hizir jî cem qet nayê çêkirin, ji ber ku ew civak bêsinc e. Bingeha wê tune ye tu car. Dibe ku ji holê jî bê qutkirin yan bêjin Ew tiştê hanê me got civak bê sinc nayê avakirin, heya hizirê wê jî li ser wê civakê nayê çêkirin, ew civak dibe ji holê jî me got wek tiştekî nava destê te de ye, her kes alîkê digo bikişîne wê bê qetandin ne, ew tişt wê ji holê jî bê rabe. Bê mirovên bêsinc jî dibe ku ew kes bê ku. Li dola xwe bibîne yan jî em bêjin tiştekî wek wêjin dema ku mirov bêsinc be wek kesayetekî windayî ye wek kesayetekî nexuya ye yani hemû tiştê li derdora xwe winda dike û xerabî pêk tîne jiyan li cem yani jiyanek nexweş tê derbas kirin nahêle jiyan bike her du jî hevdu em bêjin cem hev bê bê yanî bê bêsûd in bê tiştekî em bêjin kesayetek filan kes civatek bê sinc em bêjin wek bê bêbingeh e. Dema tiştek bê bingeh bê avakirin ew tişt ji holê dikeve diweşe. Hildiweşe di demê re hildiweşe û namîne. Di encamê de mirov nikare hebûna nifşekî xwe bidomîne. Temam, dema ku civak bê sinc be, ew hebûna wê jî a em bêjin ji nifşekî derbasî nifşekî dibe, nikare. Ji xwe di roja me ya îro de jî ji ber em bêjin ji ber hilweşîna mezin a ser sincê hatiye windakirin, em bêjin ew ew sincê me em nikarin bêjin serê sedî sed tê meşandin ji ber ku ew pirsgirêkên hewîrdor û Engî em bêjin gihaştine çi ber ber windabûnê ber felat yanî hatine em bêjin wek tiştek ji destê te ketiye û hatî şikenandin ji ber ku sinc em bêjin di asta xwe ya herî bilind de sinc winda bûye. Sinc civakê de winda bûye. Abdullah Ocalan ji me dibê çi dibê dema ku civak bê sinc be ew civak wê bê hilweşandin bide mêre. Ji ber ku sinc bingeheke herî giranbuha ye li ser civakê bêjî civak li ser bê meşandin em bêjin mînak anan bînin dema ku civa em bêjin bînayetek bê avakirin bingehayê xurt be çend qata lê ke nakeve lê em bêjin bînayetek bê avakirin bê bingeh bingehek lawazî sist be jê re Em bêjin qata qata dua jî wê xerab be demê re demê re wê ew bînayeta hanê bê hilweşandin ê bikeve. Eynî civak jî wilo dema ku li ser sincekê rast bê avakirin ew di sinc em bêjin di wateya xwe resen de di wateya xwe a bingehîn de a herî rast de a bê avakirin ew civak ne dihildiweşe û ne nagê rewşek xerab jî. Em bêjin mirov çawa dikare bi awayekî sincî tevbigere? Çawa mirov dikare bi awayekî sincî tevbigere? Li vê dekê em bêjin armanca sincê pêkanîna mirovahî mirovbûnê ye. Mirovbûnê armanca yek mirovbûnê, mirovbûna çi? A mirovatiyê û mirovatiyê ye. Em bêjin Aramiya di civakê de çêdike. Em bêjin dema ku civak li ser sincê wê ava bikin ew civak aram e, ew civak kêfxweş e, ew civak em bêjin di astek bilind de ye, ew civak zagona qebûl nake ji ber ku sincê wê di astek bilind de ye. Tevgera te li ser wêna çawa ye bê kirin? Mirovê ku xwedî sinc be tevgera wîna xweş e. Em bêjin wek kesayetekî biryarî li cem wî ne serbixwe ye. Xwedî biryar e, xwedî kesayetek e, eynî civak jî li wilo tê li ser ceribandin. Li vê dekê waneya me bi dawî dibe li ser sincê û nirxên sincê. Me wek kurtasî em bêjin me sinc diyar kir bê sinc çawa ye, nirxên sincê me nas kirin. Bi dawî nerînê hin feylesufa me ser sincê dan lenû sinc gelekî girîng e heya hinek nerîn Bûn mijarê gelek feylesûfan, mesela hinek feylesûf me diyar kirin wek Zerdeşt û Konfoşyos û Abdullah Ocalan. Li vê dekê wana me bi dawî dibe, em digihên dawiya wana xwe, ana me bi hevdû re pirsê nirxandinê çareser bikin. Li vê dekê pirsa me yekê dibê li gorî xwe sinc şîrove bike. Ev pirs li xwendekarên hêja li we divegere, her kesayetek wê sinc li gorî xwe şîrove bike. Ana li gorî em wanaya xwe vegerin me şîrove kir bê sinc çawa yê. Em vê cih ev pirsa hanê li we divegere wek lêkolî. Pirsa me yê dua dibê Zerdeşt Zerdeşt gotiye, Divê mirov xerabiyê neke. Dahûrîne. Mirov xerabiyê neke dahûrîne. Vê dekê em bêjin wek dahûrandinê tê çêke çawa mirov xerabiyê neke. Ev jî li we dibe gerok lêkolîn lê ez ê bêjim bersivê hinekî bidim. Mirov xerabiyê neke dema got xerabî kir ev zeredeş nedipejirand digo dualîtî li cem heye dualîzma li cem wîna digo erê xerabî heye lê başî jî heye. Ez çilo wate xerabiyê nas bikim di riya başiyê rzê nas bikim. Dema ku mirov xerabiyê bike wê zerer bigihê mirov jî bigihê kesê derdora wî jî hêdî hêdî digihê civakê jî. Dema ku giha civakê ew civak wê hilweşe wê civak xerab be. Pirsa Meysiya dibê agir bi avahiyekê ket agir, tu jî di nava di nav de ye, di nava wê de ye. Kesên di hundirê avahiyê de bi giştî reviyan. Ew kesê derdora yê dema ku agir çêbû her kesê bireve. Dengê gazê gazî û hawarî zarokan tê, tu yê çi bike? Ev na em bêjin li çi divegere li beşa me a wijdan divegere. Hûn ê nas bikin û kesayetek ku di nava avahiyekê de be û agir pê ket. Her kes wê bireve ji dengê agir ji em bêjin şewata pir mezin wê bireve lê ku dema dengê zarokê tê em bêjin kesayetê bi xwedî wijdan be ew dengê di hundirê wî de em bêjin teqebûl nake ku her wê zarokê bihêle. Ez dibêjim wê lê vegere ji dagana yan xwe jî xilas ke û zaroka Zarokê di wir de jî xelas bike. Li vê dekê pirsê me bi dawî dibin û heya wanak bê bimîn nav keyf û xweşiyê de.